Gefên rayedarên dewleta Tirk Hesên Çatıkkaş salek di ser pêvajoyê re derbast be. Tevî vê jî di zimanê rayedarên dewleta Tirk de bi qasê serê dersiyê jî guhertin çênebûye. Belê rast e. Hinek gavên erînî û pratîkî yên wekî rawestandina şer, avakirina komîsyonê, rawestandina qeyûman li ser şarederiyên Kurdistanê û êrişên li ser qada siyasî hene. Lê belê di hêla zimanî de ti gavên şênber pêk nehatine. Ango hêjî rayedarên dewletê gef û sonda tunekirinê Kurdan û destkeftiyên wan dixwin. Dema mirov vê rewşê dimeyzîne teorî û pratîkên rayedarên dewletê ji hev nakirin. Ji xwe ji roja roj de rayedarên dewleta Tirk sonda tunekirina Kurdan dixwin û gefên piştînê li wan dikin. Bêguman heta roja îro Kurdan û tevgerên Kurdan li ber van gefên rayedarên dewleta Tirk serî netewandin û we ji îro û şûn de jî serî netewînin. Lê pirsgirêk ne ev, kawê Kurd baş ve gavan bavê jin anna. Bêguman ew jî dizanin ku heke Kurdan ji ber vê zimanê tehdîtkar gav ji baş ve bavê tiba wê îro hemû Kurd bibûyana Tirk û ji xwe meyê îro behsa Kurdan jî nekiriba. Baş e armanca bikaranîna vê zimanî çi ye? Bêguman ev zimanê hişk û tuş xizmeta berdewamiya desthilatdariyê dike û di heman demê de ev ziman yekser bangê hestên netewperestên Tirk dike. Ango bi vî zimanî desthilatdarî hilbijêrên xwe konsilî de dike û hilbijêrên xwe heta demekê dixebin xizmeta xwe. Di bingeha xwe de ev ziman tevahiya civakê jehrê dike û di bendî û rayedarên dijminatiyê di nav civakan de ava dike. Bêguman bikaranîna vî zimanê hişk û tuş tenê ne li hemberî Kurdan e. Di heman demê de ev ziman ji hêla rayedarên dewleta Tirk ve li hemberî Elewî, Rum, Yewnan û Ermeniyan jî hatiye bikaranîn. Bi Kurd û Kirmancî her serdemê hinek civak ji hêla rayedarên dewleta Tirk ve hedef hatine nîşandan. Bi vê yekê civak tên parçekirin û baştir tên kontrolkirin. Ango bi vî zimanê tirs û xofa hilweşandina dewletê dixin nav dilê netewperest û nijadperestan da ku karibin dîzaynkirin rêvebirnê hêsantir bikin. Agir bi dewleta Tirk ketiye. Lê hêjî rayedarên wê gefan di Kurdan dixwin û asta gefên xwe bilindtir kirine. Rejîma Tirkperest ji her alî ve tengî bû. Lewra pêvajoyeke nû da dest pêkirin. Li ser meselê di qada navneteweyî de prestîja dewleta Tirk nemaye û her wiha ji her alî ve tawîzan didin hêzên navneteweyî. Ji bilî colanê û çeteyên wê tu kes rayedarên dewleta Tirk bi kêfxweşî pêşwazî nake. Di qada navxweyî de jî ji hêla aborî, siyasî û civakî ve jî rizîbûn gihîştiye asta herî jor. Lewra bi gef, şer û êrişên ser Kurdan dixwazin bikevin rojevê. Rayedarên dewleta Tirk nakokiyên navxweyî jî li ser tunekirina Kurdan dimeşînin. Gefên Hakan Fidan yekser bi nakokiyên navxweyî ve girêdayîne. An jî bilindkirina şûra serokkomarê AKP'yê Erdogan tenê ji bo xweşkirina dilê nijadperestên Tirk e. Ji xwe ew dizanin ku mijar dibe Kurd û Kurdistan hemû Tirk tên ser heman xetê û dikevin dorê ji bo êrişê Kurdan bikin. Ango tevî hemû nakokiyên rayedarên dewleta Tirk jî ji hêla tunekirina destkeftiyên Kurdan ve yekpare û nexwedî heman helwestin. Li ser meselê beriya çend salan şarederên CHP'yî polîtikaya qeyûman di qada navneteweyî de diparastin û piştgirî dida dewleta xwe. Li îro dor hatiye wan. Zimanê rayedarên dewleta Tirk her tim li hemberî Kurdan hişke û di nav xwe de gefên tunekirinê dihewîne. Ev xizmeta gurkirina dijminatiya Kurd û Tirkan e. Ji bo vê yekê hege armanca rayedarên dewleta Tirk çareserî be divê demildest vî zimanê xwe biguherînin. Ji xwe divê zanibin ku ti ferqa Kurdên Bakur ji Kurdên Rojava an jî ti ferqa Kurdên Başûr ji Kurdên Rojhilat tune ye. Yani gefên li hemberî Rojava bandorê li ser hemû Kurdan dike û hemû Kurd van gefan digirin ser xwe. Ev zimanê hişk û tuş qadê li aştî, demokrasî û çareseriyê teng dike. Di heman demê de tundiya nav civaka geş dike. Bi heman awayî tundiya dewletê rewa dike û her wiha qada aştiyê teng dike. Bêguman ev zimanê tuj û qirêj baweriya Kurdan aj bo aştî û lêgerînên çareseriyê tune dike. Ji xwe piranê Kurd baweriya xwe bi dewlet û rayedarên wê nayînin. Ev gef jî vê bêbaweriyê xurttir dike. Di heman demê de ev zimanê rayedarên dewleta Tirk îhtimala çareseriya meseleya Kurd a siyasî ji holê radike. Ev zimanê tehdîtkar ê rayedarên dewleta Tirk encama polîtikayên wan ên ewleyê, polîtikayên navxweyî siyasî û tirsa wan ên parçekirinê ye. Ango ev zimanê gevxwar her çi qas bi awayeke dem Kurd bandoreke erînî li ser civak alîgirên rejîmê bike jî bi awayeke dem dirêj zirareke mezin dide têkiliyên civaka Kurd û Tirk. Di van demên dawî de rayedarên dewleta Tirk berê gef û şûrên xwe dane Rojava. Tevî rewşa aştî û diyalogê jî gefên Bahçelî,
Erdoğan û Fidan li ser rojava kêm nebûne. Angoraya darên Tirk li aliyekê bi Kurdên Bakur re diyalogê di çarçoveya çareserkirina meseleya Kurd de dimeşînin, li aliyê din jî gefên xwe li ser destkeftiyên rojava kêm nakin. Gefên Hakan Fidan û Devlet Bahçeli jî didin nîşandan ku ji rayedarên Dewleta Tirk bê wê Kurdan di qurtek av de bifetisînin. Lê ew ji bîr dikin ku Rojava bûye dilê Kurd û Kurdistanê. Her wiha bûye navenda yekrêziya Kurdan ku hemû Kurd li Rojava xwedî heman helwestêne. Ji bo hemû Kurdan Rojava xeta sor e û çi dibe bila bibe parastina Rojava ji bo hemû Kurdan ferz e. Lewra bi gefên rayedarên Dewleta Tirk ne Rojava ne jî Kurd wê di paştegav bavêjin û ne jî wê teslîmê wan bibin.